Dîroka 12,000 saliya Sûra Amedê di navbera sozên dewletî û sloganên PKK de. Qedexeya ku ji sala 2015 vir de li hin taxên navçeya Sûra Amedê hatin danîn hatin rakirin. Qedexe di 15 meha Nîsanê de hatin rakirin û wêneyên nû yên taxê Sûrê hatin weşandin. Tenê ji bo ku ji wan wêneyan mirov aciz bibin, ne hewceye ku hûn Kurd bin. Her kesekî ku hinekî ji dîrokê û ji jiyanê re rêzdar be û ne faşîst û vandalîst be, dê ji wan wêneyan aciz bibe. Di wan wêneyan de em dibînin ku taxên Sûrê an ku dîroka me ya qedîm wêran bûye. Sûr ne wisa xwedî dîrokekê hêsan bû. Sûr xwedî dîrokeka 12,000 salan ew di çarî tîrmeha sala 2015 de wekî mîrateyê cîhanê ji hêla UNESCOyê ve hat pesendkirin. Çima Sûra ku hundirê wê de dêr, mizgeft, hemam, xan û gelek deverên din ên jiyanê yên dîrokê hebûn û şopên dîrokî hê jî li ser kevirên wê diyar bûn hate vî halî. Bêguman bi şerê xendeka ev bajêrê Kurdan yê qedîm wêran bû. Bi daxuyaniya keçekê ya du 12 tebaxa sala 2015 de ku digo Kurda ji rêveberiya Xweser pê ve çi vebijêrek dî nîne, bi vê peyamê û şûnda li Kurdistanê cihên ku PKK da bihêze rêveberiya Xweser hate îlankirin. Di nav wan de Sûr, Cizîr, Gever, Farqên Lîce, Wart û Silopê hezek Nusêbîn hebû. Bi rastî beriya ragihandina rêveberiya Xweser li van bajêran xendek hatibûn kolandin. Piştî vê pêvajoyê em wekî temaşevanên vê şanoya xendeka matmayî mayîn, ji ber ku dawiya wî şerî diyar bû. PKK bi sala ku herkes bi şerê kozika tawanbar dikir ji nişkê ve di bin torpêça dijminî de li bajêran xendek kolandin. Yek ji wan deran jî Sûr bû. Li ber çavên polîsa gelek alavên wekî çîmento, hêvtiyên betonê dişkênin û heta kepçew li wan kolanên teng ên Sûrê kozik dikolandin. Dema ku ji wan çeperên xwe dikolandin, polîsên Tirk jî 10 gava wê de li wan mêze dikirin. Sûr dîrokek bû. Yek ji wan navçeyên navenda bajêrê Amedê ku qet ji hundir ve nehatibû fetehkirin, bi salan mirovên feqîr û welatperêzên ku ji şer reviya bûn li Sûrê civiya bûn. Ew xelkê hejar li wî taxê qedîm de bi nanê şevê dijiyan. Dûvra bi şerê xernekan re wî bajêrê qedîm xwe di nava agir de dît. Di nava mehekê de 20,000 kes koçber bûn. Ji hêla PKK dihate gotin ku wê Sûr bibe navendeka berxwedanê ya mezin. Li gorî PKK şerê xendekan dê daxwazên Kurdan ên hezar salî pêk baniya wê li Sûrê her tiş muhteşem biya. Gotina fermandarê ciwanên PKK yên li Sûrê xendek dikolan Cihan Türkan bi kot ciyager û digot çî dibe bira bibe wê dawî muhteşem be. Ew pey bibû dirûşma şerê xendekan. Bêguman xortê bi navê Çiyager ev peyve bi dilsozî gotibû. Ciwan jî şikandin û serpêhatiya hez dikin. Ew amade ne ku xwe feda bikin û bimirin. Lê ziman û rastiya siyasetê ne wisa ye. Çî dibe bila bibe dawî muhteşem nabe. Zimanê rastiyê pir cuda ye. Di zimanê heqîqetê de armanc, hesab, kitap, tifak, dem, realîzm, mantık û sebr heye. Bêyî ku em sedemên PKK yên şerê xendekê nîqaş bikin, em dikarin bibêjin ew bajêrên me yên qedîm bûn qurbana şerrekî ku li armanca wê nediyar. Şerê xendekan xiyaneteke mezin bû. Di bin îddial û cenazeyên ciwanên jîr de PKK xiyaneta xwe ya xendekan veşart. Lêberê dema ku qedexe di 15 Nîsanê de hate rakirin, hat dîtin ku ew peyva çî dibe bila bibe wê dawî muhteşem be, wisa nebû muhteşem, dawî wêrankar bû. Kolanên Sûrê kevirên reş ên ku şahidiya dîroka 12,000 salî dikir nemabûn. Li her deverê asfalt û beton hebû. Ger em ji dûr ve li vî wêneyên wê mêze bikin, Sûr dişipe kampeke komkiriya û gava ku hûn dikevin kolanan hûn rasî betona gewir dibin û wekî ku hûn ketine girtîgehekî bêsemiyan. Li Sûrê dawiyê ne muhteşem bû. Dawî wêranî û karesadeke mezin bû. Di wateyekê din dîroka Komara Tirkiyeyê deyê wateya hirweşandin û rûxandina dîroka Bakurê Kurdistanê. Li ser her pir rê mêvangehên Kurdan navên dewleta Tirkiyeyê pê ve hatine zelqandin û hatine jinabirin. Dewleta Tirk bajarokê Sûrê wêran kir. Sûr mînaka herî dawiyê ya faşîzm û vandalîzma Komara Tirk e. Di dema pevçûnê li Sûrê berdewam dikir, Serokwezîrê wê demê Ehmed Davutoglu ji bo Sûrê ev digot em ê bajarokê Sûrê wisa ava bikin
ku ew bi mîmariya xwe ve bibe mîna Toledoyê ku herkes dixwaze bibîne. Niha pêwîst e em vê pirsê ji Davutoğlu bikin. Ew mîmariya muhteşem ya ku we behs dikir gelo ev e? An jî tiştê li Sûriyê xuya dibe rûyê dewleta we ya faşîst e. Bêguman rûyê dewleta faşîst a Tirkiye li ser kûçe û kolanê Sûrê. Ger em zeral û eşkere bibêjin, Sûr bûye qurbana pêvajoyekê bêwatew, bê wijdan di navbera PKK û Tirkiyeyê da. Ne PKK û ne jî dewleta Tirk ji bo parastina Sûrê qasî misqalekê hewil nedan. Di wêrankirina wî bajêrê xwedî dîroka 12,000 sal û xezinayeke neşopiya Kurda bi qasî dewleta faşîst a Tirk PKK jî suçdar e. Sûr qurbanekî bêsemiyan e. Yên ku rûyê rastiyê xendekan deşîfre neke û yên ku wê wêrankariyê wekî berxwedan destnîşan dikin, şîrîkê vê sûciyê dîrokî ne.